We cenabê serok, rêz û newaziş diçemiyay û şûrin. Dema Sedamê diktator sêdare day, axiftinek kir paşî sêdare da, ew jî gote wan kesa Hiye hayê li mercele yan ku gote wan kesa eve ye zelamînî em dê sehkeynê ka zelam kî bûn diktatorê çerxê bîstê. Petkê qinara te ya dikenî hestîkêt min şad bo neve celado. Diyar bû te çend dakirî, te çend agirê bi serê me kurdan dakirî, te çend cejnê di qurbanê yê li me tal kirî. Aha ev roke cejna qurbanê ye û her kesê qurbaniya digêrin. Tu qurbaniya me kurdan î celado. Oho çokê te şikestin, oho riha te ço, erê hîye hayil mercele. Ew kenefa dikene stoyê te, hişta xwîna gencêt kurdan ya pê ve. Ew kenefa dikene stoyê te, hişta xwîna zarokên ey reqîb ya pê ve. Ew kenefa dikene stoyê te, hişta xwîna Şêx Ebdulselamê Barzanî ya pê ve. Ew kenefa dikene stoyê te, hişta xwîna çar efserên Mehabadê ya pê ve. Hişta û hişta dav dav miyê pirça Leyla Qasim yê tê aliya yo pê ve. Erê heye hayil mercele. Oho! Neviyê Ebo Cehlî, perestvanê Hobelî, çi dilê te da bo te diviya çi bikey, da miletê Kurd qeran key, bê ser û şîn û enfal key, aware û kîmyabaran key, gunda bi sojî wêran key, çi nema bo tu nekey, ma te diviya tu çi bikey, erê heye hayil mercele. Hêşta bûk çaverê zavayê salê ne. Hêşta bûk çaverê zavayê salê ne. Hêşta zarok li benda baboy ne. Hêşta zîn çaverê memoy ne. Hêşta dayik li hîvya kurên berzeboy ne. Hêşta çaroka reşa li ser milaw girêyê wan neveboy ne. Erê hîye hayil mercele. Ew seyê qesra sultaniya te de goştê mirovan têr bibûn. Rîbarên Dicle û Firat te têkhelî xwînê kiribûn. Udey û Qusey mîna gurgên dev bi xwîn te di kolanê Bexdayê de har kiribûn. Dewlet û nefta Iraqê te bi navê Sacîdayê, Rexdayê, Helayê tomar kiribûn. Te milet mîna ebdên Qureyşî ya hesab kiribûn. Erê heye hayil mercele. Min xem ew e hêşta gucê te yê dimayîn û medhê te dikin. Min xem ew e hêşta gucê te yê dimayîn û medhê te dikin. Yê dibêjin Umer Muxtarê duyê dê li Bexdayê sêdare den. Hin dê dibêjin cejna qurbanê ye dê çawa me bisilmana îhane ken. Hin dê dibêjin Batal el-urube la yexafu min el-mewtî bel esedun fil qefesî hesbiyallah we ni'mel wekîl. Hin da digot. Nexêr, pehlewan e, aza ye, agir e, asin e, hinda bot giregirî, hinda digot mixabin e, ne digotin xwînmêj e, kafir e, zalim e, Zuhakê çerxê bîstê ye, Fir'ewnê Misrê ye, erê, heye hayil mercele. Qur'ana di destan de ji tirsa daniya helgirtî. Ew Qur'ana di destan de ji tirsa daniya helgirtî, mişkê kunê ye, rîviyê di nav qefesê ye, zîxê gefê ye, tîrgê şevê ye, mêrê revê ye dê kê verevî. Kenefa stûyê te da û dîmenê dû mahiyê ye, filmê te xilas, en nîhaye, Xwedê dizanî subahî, mêhvanê cehnemê ye, heqê min bideve, xwîna min bideve, here bimire, ser û ser, dê bikeve, dê bikeve, dê bikeve. Her dikevin dan me Kurdan şer bo azadî û dîmokrasiyetê kiriye. Her dikevin dan şoreşa berdewam bû, niha jî ya berdewam e, me pajivekêşî nekiriye li Şêx Seîdê Pîranî, Ta Hefîdê Suleymanî li Qaziyê Çwarçiranî ta nasnameya Kurdan Mela Mistefa Barzanî ha evroke azadiye û Kurdistan ya xemla dewletê diket, gund û bajêran ava diket, alayê me di nav alayên dewletan da bilind diket, biratiyê berqerar diket, berlemanî êk deng diket, destûrê me lêk la diket, peywendiyan mukum diket. Kurdistan welatê me yê ax zêrîn e, vê dinyayê hemiyê bigerê. Serokek, azayek, zanayek mîna Serok Barzanî nîne, ew yê hişyar e û em piştrastiyê dinivistîne, em piştrastiyê nivistîne. Spas.